Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me hezkiriyên Xweda li gorî pirtûka pîroz kî ne? Bêguman pirsek dikeve nava her kesê bawermendî, ayîndarî, oldar. Dema ku îro ro em ji civaka xwe lêpirsîn bikin, em bê ma kî ji Xweda hez dike? Her yekê wê destê xwe navnîşan bike ê bê ez ji Xweda hez dikim. Lê belê ku em lêpirsînek din ji wa bikin em bê ma Xwedê Teala ji we hez dike? Bêguman em nizanin. Em nizanin em gihane wê asta ku Xwedê Teala ji me hez dike û ji me razî ye an na. Lê belê beşdar in hêja û delal, ji bo vê yekê Xwedê Teala şan in di mirova de navnîşan kirine ku di mirov di wî mirovî de peyde bibe, em dizanin ku Xwedê Teala jê hez kiriye. Û Xwedê Teala 16 cara ew kesê ku ji wa hez dike şanê wa navnîşan kirine. Yek ji wa ew kesê ku li ser riya Xuda be, li ser riya pêxemberê Xudanê Izzetê be. Êdî tirê ew kesê qencî xêrxwaz ku em ji war bên muhsinîn. Êdî tirê ew kesê ku ji gunehê xwe vedigere, tobedar e. Her wiha ew kesê ayîndar, ew kesê ku çi kara ku dike piştgiriya wî bi Xuda ye. Ew kesê ku di jiyana xwe de rast in. Ji bo vê yekê mijara me li ser vî awayî ye. Ji bo xatirê em wan nas bikin bê ew kî ne ê ku Xwedê Teala ew navnîşan kirine di Qur'ana pîroz de. Û gelek pirsin din di mijara me de hene em ê temamî ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me Seydayê Abdullah Şêxo, endamê Kongira Îslama Demokratî. Em jê dibêjin Seydayê giranbuha û birêz. Tu bi xêr hatî bernama me, bernama civak û bahwerî. Serçava Seydayê min, hûn di nav xêr û xweşiyê de bin, Xwedê Teala hafizê we be. Xwedê Teala tewfîqa me timama bide înşeallah. Amîn ya Rabbî amîn. Ji xwe Seydayê me mijara me hezkiriyên Xweda li gorî Qur'ana pîroz kî ne? Ji bo xatirê em nas bikin bê ew kî ne? Gelo hezkirina Xweda ji mirov re çi ye? Ev yek. Ya dîtirê me bes gayet got ev hezkirin tiştekî raserîn e, azîm e li cem kesê bahwermendî mu'min. Çima? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê di seydayê min em bi hêvî ne ku Xwedê Teala înşallah me bike ji wan kesê nihate behsa wan kir inu ewana destê xwe hildidin dibêjin inu Xwedê ji me hez dike ew em ji Xwedê hez dikin em jî bi hêvî ne ku Xwedê Teala me bike ji wan kesa ê ku Xwedê ji wan hez dike. Amîn. Meqsed û gayeta mu'min di vê dinyayê di çi ye? Em ê vegerin destpêkê. Destpêkê Xwedê Teala wextê ku însan çêkir, ya cin çêkir, ya mexlûqat çêkir, em ê bînin ser xwe, em, mirov, di vê dinya hanê de. Gayeta Xwedê Teala ji me çi ye? Wensa xwe bîne, me çêkir? Yan Xwedê Teala dixwaze me biezibîne, me têxe êşê û mereziya, talanbûnê? Wextê ku em pê bifikirin Xwedê Teala me çêkirî ji bo ku me biêşîne, çima cinnet çêkirî? Wextê ku em bêjin ji bo ku Xwedê Teala me têxe xweşiyê jî, çima agir çêkirî? Fe mero li çi vedigere? Esasê Xwedê Teala wextê ku me çêkirî ji bo ku em ji Xwedayê xwe hez bikin û ji bo ku Xwedê Teala jî ji me hez bike. Daxwaziya çi mu'min li vê dinyayê heyî, îro ro ê ku radibe mêja sibehê, ê ku ji perê xwe zikayê dide, ê ku pera li xwe dide di hecca pîroz, ê ku tu dibînî li feqîra miqateyî, ê ku zimanê xwe ji heramiyê diparêze, ê ku malê heram naxe nav malê xwe, mane ew jî mucahedak nefsa wî diheyî, tengayê dibîne, eziyetê dibîne, pê li nefsa xwe dike, ji bo çi gayetek heyî ku bigihê wê hijêkirina Xwedê. Daxwaziya însanê mu'min di vê dinyayê de çi bike tê bibîne li çi digere, hijêkirina Xwedê Teala digere. Ji ber çi gayeta wî jê yî? Lenu wê navî wî li ezmana jî bela bibe. Wê navî wî li erdê jî bela bibe. Lenu em nas dikin wek ku Pêxember aleyhî selatû weselam li ser Îştixaliya Xwedê Teala di hedîsa qudsî dibêje, dibê heger ku Xwedê Teala ji yekî hez kir, Xwedê Teala ban Cibraîl dike, dibê ya Cibraîl, di nav ehlê ezmana timamî di bank ez ji filan kes hez dikim. Ya Allah! Di ezmana di navî tê gotin, ez ji filan kes hez dikim. Piştî ku navî wî di ezmana di nav wan melaîketa di bela dibe, Xwedê Teala ji filan kes hez dike. Hijêkirina Xwedê Teala ji filan kes re heyî. Dibê wê çaxê Xwedê Teala di nav xelkê de di erdê de qebûla vî însanî çê dibe. Ji ber çi? Mu'min li vê gayetê digere. Wek te got, her kes ji me îro ro kesek tineyî di dinyayê de tu jê re bêje wê bê ez ji Xwedayê xwe hez dikim. Lê belê ka Xwedê ji min hez dike ya na? Divê ku em nas bikin wek ku ana te anî ziman, em ê bigihên wan kesê ku Xwedê ji wan hez dike. Em dixwazin nas bikin ka em ji wan kesan e wala em ne ji wan kesan e. Her kes ji me wê li nefsa xwe vegere. Va te gotî Xwedê Teala di pirtûka xwe de dibêje Xwedê ji vî kesî hez dike. Ka ez ji wan im ez ne ji wan im? Go heger go min nas kir ez ji wan im, nas bik Xwedê Teala ji te hez dike. Û ê go Xwedê jê hez bikim a Xwedê Teala yî têx ku wê Xwedê Teala wê tengayê bi ser dibişîne ya wê Xwedê Teala wê wê bela bi ser dibişîne. Ev tiştê go dişîne pê şêrîn dibe. Çima? Wextê go em nas dikin yek ji yekî hez dike go lêdanê jî jê dixwe, go berra wî jî dide, Pê şêrîn e. Çima? Ji cim Xwedayê wî, ji cim mehbûbî wî ye. Fe ev însanê han jî go giya wê gayetê, giya wê mehebbetê, wextê go ji cim Xwedê bi pê şêrîn e. Li ber çavê me em dibîn Xwedê çi kir bi ser î wî. Lê belê ê wî wek hingiv dadikeve ser dilê wî. Sedeq Seydayê min wek go te anî ziman jî yanî ana ev lêpirsîna go di nava însan de wek nakokîkê çêdibe. Wek lêpirsînekê çê dibe, Ez ji Xwedê hez dikim, gelo Xwedê Teala ji min hez dike? Yanî ana em dinerin li hal û kewlê dinyayê. Dema ku mirov ji mirovekî hez dike û heye ew mirov ji mirov hez neke. Rast. Tu dinerî çi pêwîstiyê wî hebin li cem mirov erênî ye. Mirov pêr arîkar dibe. Çima? Sedema ku ez jê hez dikim, ez karim rihê xwe bi gorî rihê wî bikim. Sedem çi ye ku ez jê hez dikim? Lê gelo Em ê bêjin hezkirina Xwedê ji ebed re yan ya mirov ji Xweda re? Kîjan ji wan mezin e? Gelo hezkirina Xwedê ji ebd re mezin e a yan a ebd ji Xwedê re mezin e? Ekîd tiştekî gelekî xuyayî ye ku a Xwedê ji ebd re ew a mezin e. Leno di vir de tiştê ku ji me tê xwestin em beyan bikin ino em ji Xwedê hez dikin. Lê belê a ku herî mezin ku ew ebdê hanê ku Xwedê Teala jê hez bike. Çima? Leno ku heger ku yek pê bifikire ev cinnet, ev daxwaziyê me em lê digerin, timatiya me bi Xwedê re heye. Lê belê Xwedê Teala tiştekî bi me re tune ye. Ne bi hacetî tişkî. Ne bi hacetî tişkî yê heta ku em jê re bêjin wela em ji te hez dikin. Pêxember aleyhî selatû weselam dîsa dibêje di hedîsa qudsî de ser zimanê Rebbil Alemîn dibê çi? Dibê heger ku ins û cin timam xwe bidin ser hev û kom bibin û li ser rûyê erdê bi li kûy de bi timam ku her yek tiştekî bixwaze ji min ez karim her yek daxwaziya wî pêk bînim bê ku ji min kêm kêm bibe. Gayeta mû te îro mesen ez ji xwe di taxê de ji xwe mehelekê vekim Ismanê. Goz bim cîranê min ji min nekirin. Ez ê wê mehelê bigirim. Ji min re ne lazim e. Çima? Min ti fêde ji wan nedîtî. Sedeq. Wextê goz nas bikim fêda min di vê harê de heye, di vê taxa hane goztê de me, ez ê li wê taxê bimînim. Çima? Ez fêda xwe jê dibînim. Xwedê Teala wextê got timam bibin kafir pê û behweriya xwe pê neynin, dîsa Xwedê Teala ê bide wan bê go ji milkî wî kêm bibe. Yanî haceta Xwedê bi me re tune yî go em îsbat bikin go em ji Xwedê hez dikin. Lê belê a herî mezin go Xwedayê me ji me hez bike leno tiştekî wî bi me re tune yî. Yanî ji me naxwaze. Xwedê Teala tiştekî ji me naxwaze. Çi ji me naxwaze? Nabêje wela va min ji we hez kir ka miqabilî wê li min vegerînin ji bo go ez milkê min zêde bibe yan tiştekî min xezainê min pir bibin. Her kes ji me daxwaziya xwe pêk bîne û ji cim Xwedê bixwaze, Xwedê Teala ji milkî kêm nabe. Û her kes ji me go em timam jî Xwedê neke em behweriya xwe bi Xwedê neynin jî, tiştek ji milkê Xwedê kêm nabe, ji ber wilo a Xwedê Teala ji a me meztir e. Yanî Sadeq Seydayê yanî min tesuretek wilo xweşik çêkir, ana wilo eb fikr û xeyalê xwe. Yanî ana li hal û kewlê dinyayê dîsa em ê vegerin bîdûn teşbîh vegerin dinyayê. Mirovek heye em ê bêjin komaleyek wî heye an sazîk wî heye an em ê bêjin karek wî heye. Tê min rê kesayetin endamên li cem vî însanî kar dikin. Û evaya temam jî xwe xurt dikin, xwe jêhatî dikin ji bo çi ji bo xwe li ber dilê xwediyê dikanê yan xwediyê wî karî şêrîn bikin. Belkî çar werqa zêdetir bidê wa yan qedrkî zêdetir bidê wa. Ema Ev nefsa wanakê va fêde lê kir heta ku va jê hez kir. Û karin jî xerabiyê di wê dikanê dibikin. Karin tadariyê jî li xwediyê dikanê bikin. Diziya wî bikin, zirarê têxin dikanê de yanî tadariyê jî bigînê. Hicê li gor quwêtiya pêxember got dibêje ser zimanê Rebbê Ezzetê silavên Xuda lê dibêje yanî hûn temam xwe bidin hevdû. Mirovê li dinyayê ji dema ku me dinya çêkiriye ji bavê me Adem hetanî ku dinya hebê. Erê hetanî ku dinya hebê. Ku hûn temam xwe bidin hev û bi dilê yekî ji we herî paqij wek dilê Hezretê Pêxember aleyhî selatû weselam û hûn kayê bin fêda kelîme bikin û nikarin fêda kelîme bikin. Mal dên û bala xwe bidê. Hûn temam jî xwe bidin hevdû ji gava me dinya çêkiriye hetanî dinya hebê ku bi dilê herî wilo wek dibêjê dilê herî reş. Yanî bi dilê mirovekî herî xerab ku hûn karibin zirarê jî bigîrin û nikarin zirarê jî me bikin. Rast. Yanî ev hizkirina Xwedê Teala ji me re em wek gotî em zirara dikin ji me hez dike yanî û em qenciyê dikin ji me hez dikin ji lora em kolê wî ne. Wî em dane çêkirin û rizqê me di destê wî de ye. Xweşiya me û nexweşiya me di destê wî de ye û wî ji me hez kiriye em dane çêkirin. Ji bo vê yekê wek gote anî ziman, hezkirina Rebbê Îzzetê ji mirov re ji Ew a herî mezin e. A herî mezin e û xwesteka me, mebesa me û hewldana me ku em şev û roja em xwe gotî em bejna xwe ji Xwedê Teala re ditewînin, em li qenciyê Xwedî derdikevin, heyhat ku em bigihîjin razîbûna ku Xwedê Teala ji me hez bike. Ê me gayeta me pê re hey Seyda. Erê. Em wextê ku em vî tiştî dikin em dibin belkî me têx cinetê, belkî rizqê me fire bike, belkî tiştekî bide me. Bes ê wî ne li benda me yî. Ji ber wilo ayî mezin e. Erê sedeq. Ji ber a me berjewendî a wî nake hezkirinê. Yan dîtirê jî Seyda gelek cara min di televîzyonê jî gotiye. Gotiye tê min derê mirov li hişê wayî biçûçik karin xwe bi mirovekî maldar ve yan yekî berpirsiyar ve şelav bikin ji bo bi çavekî erînî li wa temaşe bike an meyzênê. Ez dibêjim ku riba ku em xwe bi mirova ve şelav dikin. Riba wê ha me xwe bi xwedê şelav bikira em ne di vê rewşê de bûn. Halê me ne ev hal bû. Rast e Seyda. Ev ji muraqebê tê Seyda. Mane ew jî dimnê hijêkirinê yî. Ne wilo. Ku hijêkirin hebe tê nas ku xwedayekî te heye li te dinere, li te temaşe dike, divê tu şaştiya neke, divê got rast be. Yanî divê ku wek te got ev şelafiya ne ku bi xwedê re be halê me ne ev hal e. Rewşa me ne ev reş bû. Seydayê me Nîşana golok ana em bêjin nîşana yekemîn ji wan nîşanê ku Xwedê Teala dibe nîşan ku Xwedê Teala ji mirov hez dike. Ya yekemîn çi ye? Seyda em nîşan divê mirov wextê ku mirov eger Qur'ana pîroz em nas dikin û nîşana yekemîn ku mirov li ser şopê bimeşe. Ew şopa han çî? A ku Pêxember aleyhî selatû weselam ji me rast kirî. Darî me daye. A. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibêje piştî ku Xwedê Teala got in kuntum qul in kuntum tuhibbûn Allaha fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Got ez daxwaziyê dikim ku Xwedê ji min hez bike, divê li ser vê şopê bimeşim. Di şopa Pêxember de aleyhî selatû weselam. Û Pêxember dibêje, dibê ê kesê ku a min dike, Kesê ku di riya min dimeşe, ew ya ji ehlê cennetê yî, ehlê rastiyê yî, ehlê qenciyê yî û ê ku bi a min neke, ew însanê han ew riya neqenciyê ji xwe re ixtiyar dike. Ku em vegerin dîroka Pêxember aleyhî selatû weselam, qenciyê ku Pêxember aleyhî selatû weselam dikir di exlaqê xwe de. Heqîqeten ku mero pê difikir wextê ku Xwedê Teala pesnê Pêxember da aleyhî selatû weselam ku we inneke leala xuluqin ezîm, Em çiqasî zimanê xwe biqerimij pesnê Pêxember, eleyhî selatû weselam, em tiştekî nakin wek ku Xwedê pesnî wî da. Wextê ku we inneke leala xuluqin ezîm. Ev exlaqana em di dîroka Pêxember dibînin eleyhî selatû weselam. Çima em nadin ser şopa wî? Yanî em ê bînin Pêxember eleyhî selatû weselam bi zaroka re çawa bû? Wextê ku em bi zaroka re wilo bin, em ser şopayî meşiyan Xwedê ji me hez kir. Wextê ku em bibînin Pêxember eleyhî selatû weselam Çawa ku bi wan heywan heywan ê ku ne fêm dike û ne Heywanê ker û lal. Ê ker û lal wek ku em dibêjin bi kurmancî. Ev heywanê ker û lal Pêxember aleyhissalatu vesselam teamulayî bi wan heywana re çilo bû. Em ê bibînin in wextê ku teamula min jî bi wan re kar û xebatan bi van heywana re çilo wek ku Pêxember aleyhissalatu vesselam wê Xwedê ji min hez bike. Bi cîranê xwe re, bi malbata xwe re, bi dostê xwe re, di şuxulê xwe de Pêxember aleyhissalatu vesselam çiqas Te'delê hat, çiqasî dev avêtin wî, dev avêtin namûsa wî, dev avêtin nefsa wî Pêxember aleyhi selam. Şerê wî kirin, wî reş kirin. Wî talan kirin, wî wêran kirin, wî koçber kirin. Pêxember aleyhi selatû weselam timamî gişî avêt pişt xwe û got çi? Got win jî ez hatim nav we, got ziriya qenciyê bidim ber we. Ev mînak tenê Xwedê Teala ji me re kafî kirî Ku heger hûn di ser vê şopê bimeşin, ez ê ji we hez bikim. Fe wextê ku însan veger wek ana me got, nebêje ez ji Xwedê hez dikim. Bi zarokê biçûk tu jê re bêje wê destê xwe hil dijor wê bê ez ji Xwedê hez dikim. Lê belê a herî qenc ku însan bifikire ka ez li ser vê şopê min ji bo ku Xwedê ji min hez bikî ya na. Ew şopa Pêxember aleyhî selatu weselam. Divê mero li nefsa xwe vegere. Pêxember aleyhî selatu weselam bişopîne. Ku em însanî bawermend bin, însanî mu'min bin, însanekî ku em dixwazin li vê gayetê digerin, divê em li ser vê şopa hanê bimeşin. Çiqas cîran şekwê dikin. Çiqas îro ro karek te yekî mielim re kir, mielimekî re hebe. Çi mielim be, çi sineet be, çi karî hebe, tu çiqas şekwê dike nû mewîdî ne di cê xwe de ne. Tu çiqasî tu şekwê dike nû meselen tu zarokê xwe dişîne bielime tiştekî. Ew tiştê ku dixwazî bielimîne ne li gor kêfa ku te dixwest wê pêk bê. Çi kesêk xwedî kar, xwedî ked di vê dinyayê de wek ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibê Xwedê Teala ji wî kesî hez dike ku karek wî hebe karê xwe pêk bîne. Nîvco nek. Karî ser rast bê. Eywa karî ser rast dibe. Ez ê wilo çîrokek biçûk bêjim. Erê wela em li benda te ne Seyda. Em muştaqê wê ne wela. Sax bi Seyda em. Dibêje dibe yekî necar hebû bi yekî miteahid re bû. Nas dike teahudat pir in û bînayeta ava dikin. Got 20 sala pêr ma. Got ev însanê han got giya derecakê wed'î xweş bû. Evê necar wed'î xweş bû. Mala xwe ava kir. Zarokê xwe re ê da xwendin, ê got wed'î baş bû. Dibê rokê hat cim mielimê xwe yê miteahid jêr got got bi Xwedê ev 20 sal, 25 sal ez bi te re bi Xwedê ez teebîm. Û elhemdulillah wed'ê min baş bû. Zarokê min giyan min mezin bûn. Ez nema karim vî karî bikim. Xwezî wek dibêje çilo got dirim mero diri dewaira îstîqala xwe dide. Te destûra min daba. Te jî destûra min daba. Bi Xwedê ez nema karim. Ez teebîm, ez jî dixwazim bi zarokê xwe rûnêm, zarokê min mezin bûn, ez xwe bireyhîm, ez dinya xwe bibînim. Ji 25 sala, 20 sal, 25 sal ez bi te re me hema em li van çolan û bînayeta ava dikin, ê min besî min e. Got rabû jêr got çi ê miteahid? Jêr got daxwazîk min tenê li cim te heye. Got çi ye? Got bînayetek min mayî ji min re xelas ke û jê pê ve. Destê te ji te re. Destê te ji te re. Destûra te dayî tu her. Taban ev çîroka hanê mînak ji her kesî go kar dike yanî. Go wextê go çû go karê xwe kir ew bînayet xilas kir çar meh pênc meh saleke kabê çiqa tê tewilî xilas kir go hat jêr go va min xilas kir ji te mifte. Te dî teahuda wî li ser miftê bû. Go va min ev bînayet xilas kir go ji te mifte va min xilas kir. Îca vê ca tê tê destûran bidime em ji ber hev. Go wela min dixwest piştî vê te'ba te 25 salê te bi min re min dixwest ev bînaya te han ez bikim wek Xelatekê. xelatekê ji te re. Ev he ji te re yî. Min ne ji xwe re çêkirî û ne ji bo fêdê min çêkirî. Min dixwest ew te'ba te bi min re û tu insankî rast bû bi min re û min ti carî dizî li cim te nedît û tu insanekî qenc bû, şixulê te paqij bû, xelkê pesnê şixulê te dida. Ji ber wilo min dixwest ve bikim diyarî te. Got te çima ji min re negot ji destpêkê? Xwezî te ji min re bigota berî min dest bi xanî bikira. Got çima? Got wela kêmanîn tê de hene min ê bizebitanda. Herê ji wilo xweştir û Ji wilo xweştir, levatîtir. Min digot bînayeta talî hema çilo be min ê xilas kin. Min ji hestê xwe kir. Ji hestê xwe kin. Got qey te çi kêmanî xistiye? Got wela kêmaniyê wê illa kêmanî hene. Bes wextê te bigota ji te re yî min ê bêtir Yanî karin tê dibikira ku xweşiktir ba, paqijtir ba, çêtir ba, hesnê wê çêtir ba, çimenta wê çêtir ba, dîkorê tê dibinê xweşiktir tişêkira. Wek ku bi erebî dibêjin ne tîcarî ba. Ne tîcarî ba. Subhanallah ve me mero çi jê fêm dike? Ku însan wek ku pêxember got, ku heger ku bixwaze Xwedê Teala jê hez bike, divê di karê xwe rast be. Bihesibîn ev kar timî ji te re ye. Tu çi karî bike, bihesibîn ev kar ji te re ye. Ne li bende bin, wela ev karê han ji filan kes re ye, ew ji bo tîcaretê ye, çilo bidimeşe. Fêda min Berê jê çi digotin, qas digot wê xaniyê derkeve. felah e lo. Erê, erê, erê. Digot çilo ba, hema jêr çend. Lefte, ê şivan e. A, ê şivan e, ê felaha ye, hema ji wan hinek herî li van dîwara xwe xilas. Ê ne wilo ye. Divê mero însan rast be. Çawa tu ji xwe re dixwaze, divê tu ji xeyrî xwe re bixwaze, wek ku Pêxember eleyhî selatû weselam digot. Belê Seyda wellahî ev çîrok yanî însanê xuda aqil goşxwer li vê çîrokê temaşe bikê yanî evaya besî mirove ku mirov jê fêm kir. Rast. Yanî wek ku te anî ziman dema ku tu li dinyayê kar dike bik ew kar tu ji bo xwe dike. Yanî sibe gelo wê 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 jiyana te di wî xanî de çawa bê. Ev xanî te li gor dilê xwe çêkir. Yanî te wek gotî te xwezî di dilê xwe dinehiştin. Yanî carna jî me dibê xwezî hesnî wê zêde ba, xwezî çementa wê zêde ba. Wextê ku dirust şeqakê dikirin dibê min ji xwe re çêkir. Aha min ji xwe re çêkir. Çi mana min ji xwe re çêkir? Yanî ez gelkî ber dayê. Min gelkî li ber dayê. Min gelkî li ber dayê. Îca evaya jî wextê ku însan li ber şixulê xwe bidê ji dil, Hesabê xwe bikên û ev sibe wek gotî çend rojek dinyayê ne, mirov serê xwe deynê, mirov diçê derbasî dilovaniya Rebbê xwe dibe, sibe mê lêpirsîn ji mirov dibe. Ev karê me yê li dinyayê mirov ne hema li fêda xwe yê dinyayê bigere. Mirov tiştekî sermiyanekî ji bo axireta xwe jî bihêle. Lê belê di Qur'ana pîroz de jî ji wa şanê ku Xwedê Teala navnîşan kirine El-Îhsan. Innallaha yuhibbul muhsinîn. Yanî El-Îhsan ew însanê Yanî îhsan yanî qencî, ew kesê qenc. Gelo tu karî hinekî ji me pesnê wan bidê an tu bînê ziman an tu şîrove bikê ev kî ne heta gane vê asta ku Xwedê Teala ji wan hez kiriye an li dinyayê çi kirine heta ku gihane wê asta ku Xwedê Teala ji wan hez kiriye. Sede Muhsinîn di vir de li gor wek tefsîrê ne li ser du perçayê. Perçak jê tînin li ser însanê ê ku merteba sisya di dînê îslamê de te dît bê el îman, el îslam wel îman wel îhsan. Hinek jê difesirînin û ji van perçê sisyayê û wextê ku tu îbadeta Xwedayê xwe bike, tu serê xwe ji Xwedayê xwe re dadixe, divê tu bawermend bin û Xwedê te dibîne. Heger ku tu wî bi çava nabîne, tu wî li ber xwe nabîne wextê ku tu jê re îbadetê dike, Nas bik ku ew te dibîne. Lê belê perçê didwa çî? Perçê didwa ew ew kesê ku xêrxwaz e. Ew kesê ku qenciyê dimeşîne. Ew kesê ku wek ana me çawa anî ziman ku ji nefsa xwe re hez dike, dixwaze ev tişta ji xeyrî wî re bijî. Di di ber mirinê de wextê ku yek dimire. Em ê temam bimirin. Em ê temam bimirin. Wextê ku yek pesnê yekî dide, dibe welleh vê însanê han ji xelkê re qenc bû. Xêrxwaz bû. Mirovekî qenc bû, taze bû. Xêrxwaz bû. Çi mana xêrxwaz bû? Ev jî dikeve di domnê muhsinîn de. Yanî timî çawa xêr ku ji nefsa xwe re dixwest, dixwest ev xêra han bigihê xeyrî wî jî. Daxwaziya wî timî ku qenciyê bela bike. Çi tiştê xerab didît, xwe dûrî wê dikir û ku bi destî wî derkeve jî, bi destê wî kesî digirt digot were ev riya xerab e tê dinemeş. Yanî li ser şopa Pêxember aleyhî selatû weselam dimeşiya. Wextê ku Pêxember didît ku yek ne li ser bawermendiyê diçû, Pêxember hêsrî wî dadiket. Digiriya. Ya Resûlullah çima tu digirî? Digot feletet nefsun minnî îlen nar. Digot xwezî min ew dawa xwe, ev tiştê ku ez pê hatime, ê ku Xwedê Teala dayî min, min ev rîsaleta han bigihaşta wî însanê hanê jî. Ha şiyar bikira. Şiyar biba ji bo ku wî ji berê xwe bida Xwedê. Min nedixwest ev nefsa hanê jî herre agirê cehnemê. Li ser riya neqenciyê herre na. Daxwaziya min, yanî evaya Pêxember aleyhî selatû weselam, ew jî ji wan kesê muhsin e. Daxwaziya wî li dinyayê ku şopa qenciyê bimeşîne. Seydayê me teyîd wek ku te anî ziman, perçeyê yekemîn hat fêmkirin. Perçeyê diduwa em di civaka xwe de dibînin mirovekî xudaxêr e, qenc e. Tê min bi feqîra re alîkar e. Bi sêwiya re alîkar e. Bi nexweşa re alîkar e. Tê min erê ev insana ya di hemû awa de cê xwe çê dike. Lê belê mirov li firêza wî dinerê. Ya ev insana ya me carekî wî li mizgeftê nedîtiye. Û ev insana ya wek dibêje dirûbû jî li cem heye. Dirûbû jî li cem wê heye. Yanî hene beşek ji wa ji bo xatirê xwe di civakê de şêrîn bikin û besek ji wa jî xwesteka wa razîbûna Xuda ye. Yanî ev heya me çilo ji hev derxin Seydayê me? Seydayê min ji bo ku em nas bikin Xwedê Teala du tişta ji me dixwaze. Tiştek jê însan eleqeta wî bi Xwedê re yî. Yanî ez çawa bi Xwedayê xwe re. Min kêmanî xistî yî tiştê ku ji min dixwaze ya na. Û a di dua bi xelkê re yî. Gelek hene em dibînin yanî. Wê li camiyê bi 24 saeta Qur'ana xwe dixwîne, li mêja xwe miltezim e. Bi em melle ne li camiyê, berî em bên camiyê ew pêşiya me li camiyê mesela. Welakin tiştek jê kêm e. Ew qenciya te behsayê dikir jê kêm e. Yanî qenciyê wî kêm in. Taban ne ser her kesî diştexilin na haşa. Am yanî em tînin û ser civaka de peyde dibin. Peyde dibin. Ana ew ê ku zû li camiyê ê bê seyda ser min dibêjê. Ji bo em ne ser wan dibêjin lê em ser wan şîrove dikin. Em dibêjin û hene yanî qismek ji xelkê hene iltîzama wan camiyê heyî û serê xwe ji sucdê ranak tizbiya wî a 101 û ji me bêtir li mêj dike. Ji me bêtir Quranê dixwîne. Lê belê tu nikar diştexaliya pêr biştexil. Tu diştexaliya pêr biştexil wê rabe belkî şiqamna li te xijî li camiyê. Cir nexweşên bên tengên. Bênayî tengên. Yekî dibînin meselen dinya rojî yekî dibînin û rojî negirtî ne musteed di jêr bêjin we çima te negirtî ka wer tu nexweş î tu tu udurlî yî çi bela te yî. Karî jêr bêjî filan kes kafir e. Filan kes ji me re nabe. Exlaqî gelekî teng e. Tu nikar diştexal ya pêr biştexil. Û li cime çêbûyî yanî tê bibînî mesela zarokekî biçûk hat çîrokek heye carê min digo go yek hat camiyê feqîro nizanîbû qewanînê camiyê çi yî go ez hem ji xwe re tobe bikim berê xwe bidim Xwedê wek vê xelkê min têra xwe dinya dît ez berê xwe bidim Xwedê derbas bû feqîro nizanin û telefona xwe bike samit ji bo deng dernexe. Stran bû. Wextê ku Allahu Ekber jêr gotibû çênab tu dimêjê dibileqe. Wek îmam çawa dike tê wek wî bike. Wextê ket li mêjê telefona îlê xist stran bû dengê bilind bû. Ew jî nema zan çi bike wilo hişt. Li mêj xilas kir rabûnê baş hema lê nexistin. Feqîro belkî bi xwasî jî camiyê derket ji tirsa. Got bi Xwedê ev sofî kanal min bicivin min mala min xerab dikin. Dibê derket çû qehwê em tînin ser exlaq yani. Berê xwe da qehwê. Derbas bû, hişî ne li serî bû, nigî wî li şûşa ergîlê ket. Erê. Ew şûşe şikest. Got bi Xwedê li camiyê wilo kirin ji min. Wê niha li vir ca fîşekê. Nav zarana de me. Ha, wê bikin fîşekek. Erê. Ku rabû jêr gotin ma şûşa ku şikest. Ma çawa dinya xera nebû ku bi Xwedê ji îro pê ve ez zibûnê we me. Xelas çima? Ji ber çi? Ji ber exlaq. Perçak jî bi Xwedê re qenc e. Eywa. Muamelayî bi Xwedê re gelkî baş e. Bi xelkê re ne gelkî. Û hinek hen eks in. Bi xelkê re gelekî qenc in lê belê eleqa wî û Xwedê kêm e. Em em çi dibêjin? Ola Îslamê hat ji bo ku her du perça ava bike di însan de. Elaqeta te bi Xwedê re gelkî xweş be û a di dua elaqeta te bi civaka te re xweş be. Ew kesê muhsin her du perçe divê tê di peyda bibin. Yanî min dixwast ez bigihêjim tiştekî jî mirov li me beşdar dikin seydayê me. Yanî min erin tey ulemayê me dibêjin Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amele. Ehsenu amele li gor ku ew dibêjin ma kane exlasuhu we aswebuhu. Yanî ew karê ku tu dike gerek nêta te ji bo Xwedê bê, ji bo razîbûna wecihê Xwedê bê û a dîtirê jî aswebu li gorî şerîeta pêxember bê aleyhî selatu weselam we gote anî ziman yanî yekê herê xerabî bike bila nêta me ji bo yanî qeza min ji bo xêrê bû nabe. Dibê ew karê ku tu dike li gorî muwafiqê şerîeta pêxember be û nêta te jî nêta te jî di wî karî de ji bo razîbûna Xwedê bê. Û subhanallah seyda. Yanî em dihê beşê ihsanê de ne. Yanî tu dinerê di civaka me de mirovin kesayetin darî çav bûne xêrekê dikin dihêlin ku dinya û alem xêra wa bihise. Û nêta wan ji bo çi? Ji bo navek li dinyayê pey wa bikeve bê wela filan keso qenc e, filan keso xudaxêr e, filan keso xêrxwaz e. Îje Îmamê Xezalî rehma Xwedê lê be dibêje, dibê gerek ew însanê ku xêrxwaz be bê çilo fedî dike ku gunhê wî darî çav bibin, eşkere bibin, gerek wilo ji aliyê milê xêrê xwe de. Yanî dibê em dixwazin bêjin ew însanê muhsin li gor ku seydayê me ji me şirove kir, ew însanê ku qenc e û nêta wî jî di wî karî de Razîbûna wecê Ew mane me got her du perçin Erê sedeq. Yani yek jê me got yek awî û Xwedê yî. Erê. Yek awî û mirova yî. Divê her dua pêk bîne heta got têkev bin wê ayeta got Xwedê Teala dibêje Innallaha yuhibbul muhsinîn. Û ji bo vê yekê jî tu dinerê Innallaha yuhibbul muhsinîn yanî pênc care jî dubare bûye. Rast. Ne carekê pênc care dubare bûye. Ya ev ya besî me wek yekî bê ew aqil bikir ji wa kesa be. Xwe tê xwe wê sefê de. Xwedê Teala me û hazira û beşdara bigerînê ji bo wan. Lê Seydayê me mirovek heye bi dinyayê ve peya dibe û bi guneha ve mijol dibe û derdê wî razê kula wî dinyayê. Te ane anî ziman te got hinin cê wilo tizbiya 101 lê bo kirasê spî û kumekî jî didine qehfê xwe. Tu dinerî ciwaniya xwe temamî bi guneha baran wek dibêjî derbas kirin. Derbas kir. Ê wek em ê mînakê bînin wek seydayê me rehma Xwedê lê be Fudeyl ibn Iyad. Razîbûna Xwedê. Tu dinerî mezelin emrê xwe di guneha de ciwaniya xwe di guneha de derbas kir lê wek yekî ku qehfî li dakeve tobe kir û li Xwedê vegeriya Û îro ro ji me re mînak e, mamostank e, em wek gotî quwêtiyê wî li xelkê dikin. Şîretê wî em ji xelkê re dibêjin. Yanî ji bo vê yekê tu dên û bala xwe bidê ew kesê tobedar ew jî şîrînê ber dilê Xwedê. Ew însanê ku ji gunehê xwe vedigerê yanî ji guneh kir guneh kirin wek yekî ku qehvî li dakeve Ji gunhê xwe vegeriya û destê xwe raberî Xweda vekir got, Ya Rebî ez poşman im ji heçiya gunhê min kirî, xweziya min nekira êdî ez nakim. Û dibê şêrînê ber dilê Xwedê. Ti kanê ji me re bêjî çima ev kesaya dibê şêrînê li ber dilê Xwedê? Seydayê min got, Gomero di rêkê dimeşe. Ew rêka han yek hat li ser rê sekinî, got wela ev rê han, ev riya tu tê dimeşe, Pêşiya te girtî. Pêşiya te ne gelkî qenc. Wek ana mesela ez ê bêjim ez ê derkevim welatekî wê ji min re bêjin mesela ser vî hidûdî hene belkî te bikujin. Di vê riyê ner riyek din heye. Got min serê xwe eşk kir ez çûm ez tehmûla nefsa xwe dikim. Got ez hatim kuştin kes lomê nake. Yani ez ê lomê li nefsa xwe. Gazna te ji nefsa te. Ji nefsa min e çima? Ez di wê riyê dimeşiyam. Em dibînin Pêxember aleyhi salatu weselam li ser wê riyê sekinî ji me. Dibê di vê riya hanê re neçin. Va riyek din heyî. Ev riya gontêr herin û Xwedê Teala ji we hez bike. Ev riya gontêr herin riya a tu tê de yî riyek şaş e. Were ez te bidim ser vê riyê. Wextê ku merov vegere, Xwedê Teala ji merov hez dike. Çima? Lenu çi tiştê ku wek ereb dibên dibên memnû mergûb. Di dinyayê de çi tiştê ku li ber dilê merov şêrîn e, ê ku Xwedê Teala ji me re mena kirî. Erê li me mena kirî. Tê here tê pê li nefsa xwe ke û tê dev jê berde û tê here berê xwe bide Xwedê û riya Xwedê Teala. Xwedê Teala tiştek li ser me heram nekiriye illa miqabîlî wê helal heye. Çi tiştê di vê dinyayê de heye helalê wê heye û heramê wê heye. Lê belê heram li ber dilê însan şêrîn e, muxalefa Xwedê Teala dike, ne li ser wê riyê dimeşe. A ku Xwedê Teala ji me re rê dayî ber me ku heger em ketin wê riyê de, Xwedê Teala wê ecr û xêr û sewab ji me re binivîsîne û em ê têkevin xweşiyê de û timanîna wek got Pêxember aleyhî selatu weselam xweşiyek di dil de ye, em ê bigihên wê neşwehanê jî di dilê însan de, lê belê însan gelek jê dibê ma ka min çi kirî? Ev însanê dibêji ka min çi kirî, ma min çi guneh kirine, ew însanê han nas bik û zû bi zû belkî venegere. Pêxember aleyhî selatu weselam çi guneh kiribû seydayê min? Haşa. Xwedê Teala wextê ku behsa pêxember dike dibêje nûzê gunehê te efû bikim. Ma nû gunehî tune bû. Û pêxember dibêje dibê dibê gelî misilmana, gelî bawermenda dibê ji xwe re tobe bikin, ji xwe re istigfariya xwe bînin, dibê va ez rojê 100 carî istigfariya xwe tînim. Çima? Leno însan ku timî istigfarî di bala wî de bi, tobe di bala wî de bi, çi gunehê heyî wê Xwedê Teala yê efû bike. Fe wextê ku însan dikeve vê şopa tobê de, Xwedê Teala wextê ku wî efû dike, ew însanê han weke eno ji Xwedê re dibêje ya Rabbî min nas kir tu Xwedayê min e û ez kolê te me û ez şaş bûm û va min xwe daxist li ber deriyê te, Xwedê Teala kêfa wî ji vî ar tê. Vî mirovî re tê ji ber çi? Ji ber ku te xwe ji Xwedayê xwe re daxist, te nas kirin û Xwedayekî te heye, va te belê berê xwe da vî Xwedayê han heta ku Xwedê Teala te efû bike. Însanê ku tobe dike seydayê min Xwedê Teala wextê ku jê hez dike ev însanê han paqij dibe, tahir dibe û Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibê ji rehma Xwedê Teala ji însan re Wextê ku gunehekî dike, ew gunehê han bi gunehekî, lê belê qencîkê dike, ew qenciyê han bi dehayê. Ji ber wilo wextê ku însan tobe jî dike û vedigere cim Xwedê Teala, Xwedê Teala wan guneha timamî dimihîne. Fe însan divê ku timî di tobê de be, di vegerê de be li ser riya Xwedê Teala, ji bo ku Xwedê Teala jê hez bike. Innallaha yuhibbut tewwabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Ji laşê te, ji cilê te, ji dilê te divê ku meriv xwe paqij bike heta ku Xwedê Teala ji meriv hez bike. Camêr dibêjin dibê et-tewbe hiye rucu an kulli ma yubgiduhu Allah. Belê. Zahiren ve batinen. Belê seyda. Ila kulli ma yuhibbuhu Allah ve yardah. Zahiren ve batinen. Belê. Ve hiye heqîqetu dînil İslam. Rastiya ola İslamê dema tewbeyê. Ve hiye heqîqetu dînil İslam. والاسلام كله داخل في مسمى التوبة لذا كان التائب حبيب الرحمن لقوله تعالى إن الله يحب التوابين ويحب لê min dixwest wê hedîsê ji me re bîne ziman dema ev ji wek mizgînîkê ji me temama re yanî ne gola em seydane fikra me de em çûne dam em giştik bi hacetê pêxember bi meznaya xwe ê ku Xwedê Teala wî şiyandiye Dilovanî ji bo mirovahiyê, ji bo gerdûn temamî û ê ku jêr gotiye we inneke le ala xuluqin azîm digo ez rojê wil qesecar tobe dikim ez istixfariya xwe dikim. Îca em çi feqîr in ji ber pêxember ve. Pêxember dibêje lellahu efrahu bi tewbeti em dixwast wê jî bêje. Ew wek çîrokekê hey seyda Pêxember aleyhi salatu selam dibêjin wextê ku yek tobe dike Dibê wek mînakê anî Pêxember aleyhisselam. Ew kesê ku hûn jê re dibên çi yanî dalletehu. Erê ew insanê ku wek gotî deva xwe winda Deva xwe winda kir, xwarina wî, vexwarina wî, hemû tiştî wî li ser vê devê bû û di çolekê de bû, di sehrayê de bû. Rêkê qut bû. Rêkê qut bû, kes dora wî nebû. Wextê ku serê xwe danî piçkî raza rabû, got tiştek li dora xwe nedît. Wextê nedît got li ma tu ez mirim. Ne xwarin ma, ne av ma û ne Kes û kûs tune li vê dinyayê. Yanî wek dibêje heywana min jî çû a ku min bigihên da cê ku ez ê herê mê. Geriya geriya heta ku wek dibêje dibê zimanî wî derket, westiya westiya ev însanê han nas kir mirina xwe bi çavê xwe bibîne. Wextê ku hat darek dî xwe li ber wê darê danî, serê xwe danî, vir digere, rast, çep kesî nabîne. Dibê dîna nedî wextê ku piçkî pal da belkî xwe ji bîr bike. Dibê dîtin û devayî hat bi nigê xwe lê dixist. Wekî kî rab rab va ez va me. Tu li min digeriya va me. Dibê wextê ku çavê xwe vekir dî devayî li ser ser serî sekinî, xwarin û vexwarinayî neçûyî, va pê re yî. Ji kêfa û ji eşqa nema zanîn bigota çê wê hemda Xwedê bike. Erê erê. Digo ya Rabbî te tu kolê min i û ez Rabbê te me. Ji kêfa devî şaş bû. Devî şaş bû. Ev şaşbûn ev şaşbûn taban bi her kesî re çêdibe. Wextê ku dikevî kêfxweşîkê ji kêfa zêde nema zanî çi bêje melûmatî li bingeh hev dikevin. Zimanê mirov lal dibe. Lal dibe rast e ji kêf û eşqa. Pêxember aleyhî selatu selam dibêje ev tiştaye taban mero bîne ser xwe in wextê ku mero têkev wê tengayê û mero ji tengayakê derket. Yani wek îro ro yek mehkûm bi îdam û fereca wî hat. Ino xelas tu efû bû û îdam ji ser te çû. Wek dibêje me emrekî nehişt te nivîsand. Wê çiqas kêfa wî bê Seyda? Wê baskî û çê bibe ji kêfa re bifirê. Rast. Ev însanê han di vê halê derbas bû, wek rihekî nih, heyatek nih, jiyanek nih jê re hat nivîsandin, ji wê kêf û eşqa hanê zimanî wî li hev ket, got ya Rebbî tu kolê min i, ez Rebbê te me. Pêxember dibêje dibê wextê ku însan tobe dike, berê xwe dide Xwedê, Xwedê Teala hîn ji wî însanê han bêtir bi kêf û eşq ser toba te. Wek wî însanê gorê qut bû. Yanî ev jî mizgînîke ji ji beşdarê me re. Dema ku însan li Xwedê vedigere, tobe dike, di nav xwe û Xwedê de rast dike, riya Xwedê û Resûlê Xwedê bi rast û rehnî digire, li qenciyê Xwedî derdikeve, hefza xwe ji xerabiyê dike û ji xerabiyê dûr dikeve û dibe Rebbî min tobe ye. Wilo kêfa Xwedê Teala li wê toba me tê, ev jî mizgînî ji wan mizgîniyê giranbuha ye. Belê Seydayê me wextê me bi dawî dibe. Wextê me bi dawî dibe û rastî jî dema ku Seydayê Mela Abdullah Şêxo mêvandarê xeleka me be wextê me derbas dibe û em xwe jî nahisin. Êce wek tiştê xweş zû derbas dibin. Zû derbas bûn. Em ji bersivê te têr nebûn û rastî jî te xeleka me zengîn kir bi bersivê xwe yî xweş û giranbuha. Her wiha jî te xeleka me ronî kir bi bi beşdarbûna xwe ku tu îro bû mêvanê xeleka me. Em gelekî spasiya te dikin Seydayê me. Lê tu wek gotina dawî tu çi ji beşdara re dibêjê, tu çi ji me re dibêjê, tu çi ji temaşana re dibêjê. Em ji xwe re dibêjin destpêkê û çi kesê ku li me temaşe dike em bi hêvî ne ku em însanî bawermend di vê dinyayê de em timî li hijêkirina Xwedê Teala bigerin. Ka Xwedê Teala çima min çêkir, çima min anî vê dinya hanê, ka daxwaziya Xwedê Teala ji min çi ye? Divê însan li xwe vegere, li wan qenciya, emrê Xwedê Teala pêk bîne, ji daxwaziya Xwedê Teala û em bi mirova re jî gelekî qenc û xweş bin, ji bo ku razîbûna Xwedê Teala û hijêkirina Xwedê Teala li ser me timama bibare, ji bo ku em ji vê tengayê derkevin. Em li hawir dora xwe dinerin, em dibînin ino em bi a Xwedê Teala nakin, em li wê qenciyê nagerin, em li wê hijêkirinê nagerin, em li xwe vegerin, li nefsa xwe vegerin, li di nav malbata xwe, di nav zarokê xwe de em qenciyê bela bikin ji bo ku hijêkirina Xwedê Teala di nav me de, di nav malbata me çêbibe heta em bigihên ew gayet û meqsûda Xwedê Teala ji xelqa me, di afirandina me di vê dunya hanê de. Xwedê ji te razî be Seyda, gelek spas, dîsa jî em spasiya te dikin. Mel dê bavê te Seydayê min. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Gotina me dawî di xeleka me de. Hege tu bixwaze tu bibe ji wa kesê ku Xwedê Teala ew navnîşan kirine ê ku Xwedê Teala ji wa hez dike. Li ser riya pêxember be birayê me. Meyzê pêxember çi quwetî li me kirine wa di jiyana xwe de bi kar bîn li ser rûyê erdê. Wextê ku te ew bi kar anîn bêgoman tê mirovekî xêrxwazî qenc bê tê muhsin be. Dîsa wê Xwedê Teala ji te hez bike. Bêgoman dema ku tu quwetiyê pêxember silavên Xuda lê têxe guhê xwe de û tu di jiyana xwe de bi kar bîne tê mirovekî ayîndar û teqî be. Dema ku tu mirovekî xêrxwaz û ayîndar û teqî be bêgoman tê mirovekî tobedar be. Wextê ku tu mirovekî tobedar be tê şêrînê li ber dilê Xuda be. Ya dîtirê birayê min ji bîr nek ku tu mirovekî piştgiriya te di hemû karê te de bira tewekiliya te li ser Xuda be. A dîtirê jê birayê min, xweha min, bera ev gotinê me weke guhar di guhê te de bin û ji bîr nek. Bera tu mirovekî Xuda sebir û hedan be. Lora Xwedê Teala ji wî kesê sabir hez dike, Innallah yuhibbus sabirîn. Birayê min xweha min, bera tu mirovekî Xuda xêr be, tu mirovekî rast be, adil be. Di jiyana xwe de bi her kesî tu wekheviyê bê cudakirinê tu nexê navbera mirova de. Em temam koleyê Xuda ne, em temam dana Xuda ne li ser rûyê erdê. Dema ku ev şanaya di me de peyde bibin ya yekemîn ku tu li ser riya Xuda û Resûlê Xuda be bi rast û rehnî tu li qinciyê Xwedî derkeve. Ew karê pîroz û paqij tu li dinyayê bi kar bîne, ew karê ku Xwedê Teala jê hez dike. Her wiha tu pê li nefsa xwe bike. Tu hewza xwe ji guneha bike û tu ji guneha dûr bikeve, tê dîsa jî şêrînê li ber dilê Xuda be, wê Xwedê Teala wê bibe nîşana ku Xwedê Teala ji te hez dike. Belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.